yani jinen ye gol ser felsefa azadiye xwe hadin perwerde kirin jine go hişmendiya azadiye duan de ava bûye ew jin wisa zû teslimkariyê qebûl nakin zû bê îradetiyê qebûl nakin çünkü rastî jin di civaka de ye herî bêtir mesela ye herî feqîrin di alî iqtisâdî de jin ye herî ku bi zulmê û bi tundrawiyê re rûbirû tên jinin yani mesela ye herî zêde ji şer bandor dibin jinin ji ber ku penaberî ye herî zêdetir jin bê bandor dibe yani di hemû warê jiyanê de gel mere lê binere yani jin yani tangaviya dikişîne niha wextê ku tama azadiye digire dema ku jiyana azad bêhin dike dema ku jiyan dike ev girêdana jinê hîn zêdetir bi van nirxarçê dibe çünkü hebûna xwe tê dibîne hebûna xwe tê dibîne pêşketina xwe tê dibîne yani me dît mînak di evê de Afrînê bi rastî yani piştî çend roja mesela hinek geç çûbûn nûbil û zehra tê bîran me piştî vegeriyan me dît serê xwe girtine piştî çend roj yani ne wisa pir demek dirêjî neçûbû ez çûm ciwan ew ketim gund me got yani got em pişter nû hatine ji wê derê teqrîba wisa usbuak bû yani em got çima we berê jî serê xwe girtibû got na got yani ew wê civakê dibû hingî ew hebû ser jinê goş bu em xwe biparêzin me mecbûr serê xwe girt yani wê derecê ew qose yani ser jinê mesela ew keyê dexte keyê ev işte de evê de sistema rêveberiya xwe ser em bêjin yan jî nirxê goşoreşê derxistî holê jin pir serbestin yani pir di hemû warê jiyanê dikarin baş tevlê bêne her tiştî yani pêşa wan vekirî karin tabîrê ji ser xwe bikin karin xwe îfade bikin vana hemû bandor dikin ku jin bêtir li xwe dî derkevin şoreşê yani na mesela hevala barîn hevala avêsta hevalên mesela heval arîn heval ronahî heval amara yani van mînakê ku li evê di derketî işte yani ê berxwedaniyê bi rastî ev mînakana hemû pir yani berçavin ku mesela jin çawa yani ew teslimiyetê qebûl nake û xwe feda dike yani ji em bêjin hemû rengên yê işkencê dide berçav ama serê xwe natewîne yani ev taybetmendî ku ısrar di xeta azadiyê de ısrar di jiyana azad de ısrar di çanda azadiyê de yani hemberî ev êrîşana ew berdewamiyekî wisa heye û ji bo jî yani mesela hevrîn şehîd ket fakat yani di nav jinên Kurd yani rihê întiqamê pir mezin pêş ket her wiha hîn bêtir xwedî yani li erka heval hevrîn xwedî lê derketin em çawa şûna wê dije bikin em çawa mesela tirs çê nebû yani ez di wextê merasîmê şehîda de bi rastî pir yani belkî pir dîmenên hem pir bi êş hem jî pir bi çan bêjin însanan pê şehnaz bû yani derketin holê hêzekî pir mezin got dayikek şehîda tilîlî bike ser yani cenaza keça xwe yan kurê xwe yani sekna dayika heval hevrîn sekna dayika heval Yusuf û bi sedan û bi hezaran sekna dayik û bavên hevalê şehîd yani bi rastî pir yani tesîrekî mezin li ser me hemiya kir di alî manewî de yani eger ew dayik wê serbilindayê wê cesaretê mesela wê quwetê xwe çê dike şûna girî tilî yani ev veya ısrar yani hûn dixwazin me bidin girandin ama em bi tilîlî em bersîvê didin ev ruhekî pir muhim e ev ruhê got ava bûyê bi rastî ji bo wê yani ez karim veya bêjim yani
الهمبري فان إيريشا سكنكي هلوستكي بير بهز هي إصراركي بير مزن دجيانا آزادية هي يعني دم شراد شر بخورة دجواكا د رنگي أوي بيشتخين يعني هم بيتر زور كاراني عنف بكارانين دوان بيواجهوا الشر دهين بيتر دارتكبه چما يعني شر مثلا فقيرتي تشدك شر مالا خرادك شر دهلكو قالك برسغريكين يه نفسي دركبن çünkü مثلا بيجن جبر يعني ضغط يا روجاني قوتي تي بيش خصن شر بإمكانيات درتخين بيش يعني أوي تش بيجن درفتن جاني قالك زحمتك نا بيا شخو تدي ريل بيشا ستريسي وريل بيشا كو برنا خوشي نفسي دركبن بقولي فتكي الكيلك اوجي ريل بيشا شتا بيجن توندراوي جي درت يعني توند توجي جي درت خينه چما يعني اف علي وقتها استقرار دنا جواكي هبه انسان هين باشتر كار بفكره اما مثلا وقتها هر زغط هبه والشر هبه daha beter yani atife و ردفع تكابن دوريد وقتی جواکه کی پر نه باش یعنی به آوای کی بینگهین نه پرورده کری به اگر شخصن دوی جواکه ده تایبت یعنی اجبو مرد بیجم جواکه من جواکه کی بابک سالاری و هناك تشتنا يعني بصالات مجيفان يعني في زاروكي ده تشد به مثلا زاروكي کی بچوك لسر دبان تشد مزن کرن لسر کشته مزن کرن لسر سلاحات مزن کرن در دور تلفزيون ود كشر در جاده شر راديو ود كشر ام بيجن يعني فيلم ود كشر يعني ابيا حمو وشخو تربيه مالبات جي يعني جنة تشتكي مير هر تشتو جن كوليو مير اشتغل بيجن حمو تشدستي بدي لسر بيت تربيه مزن دبه دمك وف روشا الشر وتبلهبي وأف تربية مالبات تدقي هفدو وحشك درت كبولي بلاستي يعني دوي دما داويد مثلا من بهيست يعني يعني هناك بير الفرجي تشيبونه بلكي قياس يعني قياسا بجي دنيره يهري كم تبي حمو يعني زغطة اقتصادي وزغطة جواكي وباشوروتيا هي يعني أب أحداث يوصل الفر نوك جيدنا شما يعني سبب بيهنا اشتغل روشة جن وام بيجن جوهرتون وجوهرتني تشيون فقط مثلا جور واحد زعم دفي دما داوية دل تركي يعني عائلة خو انتحار دك عائلة باب حمو زاروك خو هفجينا خود كوج بشتراجي خواجد كوج وصل يعني عائلة خو انتحار يعني انتحار ومير فيا دك أما يعني مير هفجينا خو زاروك خود كوج بشتراجي دوان شبه لسري خود وأبان حادثة تاني يعني روشن ببيرنجي دركتنا أبا حمو تشيج أو كريزا جواكي جد شخص جيوسا بيباندور ده جبوي براستي يعني برسغريكا كي جدي برسغريكا يك يعني برسغريكا آزادي برسغريكا جيانا كي خوش نتنه برسغريكا جن برسغريكا ميرجي هشمندية هي برشمندية كي باشوروية برسغريكا يعني برسغريك بعنف بقوي ناين شارسك اما يعني مخابن جواكا قوي مدير مزند بن براستي ستريات شرك يعني عردك يقول غيري ستريتت تشينا يعني ستري آبادك تربية ما يعني أخلاقي قد جواكا مد هاتي چندن ريل بيشا شخصيتي بسايد شي ببن بدك انجام يجي قالك جران وقالك تراجيدي دبن مخابن اما يعني بعد بيجم عليه كي وي جواكي وي مالباتي هي اما كيلك ويجي عليه كي وي ام بيجن روشا قشتيا و جواك تر درباست يعني ازما قشتي ازما روحي ياغو سيستما جهاني تر درباست به ابانا حمو هبرد بنيكو دهيلونكو شخصيتي وصا عجيب وغريب يعني درك من جرنا مجي مرت سكن شو أشيد يعني
اوقات جنایت به رنگی مثلا درد کردن پیش سبب هنه yani em pir bi encama mevcut bin brasti em pir li sebeba nagerin ama eğer tiştekî tu sebebi wê fehm nekî tê her tim bi encama mevcut yani civaka me de nexweşiya jî wisa nexweşiyê civakî jî û nexweşiyê sihî jî yani em wîqayên cime nîne cime mualecê heye ama tu war rastiyê gerek destpêkê tu sebeb yani sebebe nexweşiyê gerek tu ji holê rake İnna yani em mesela em her tiştî ji bo mikroba çê dikim jîran me çima nexweş ketim ama yani wisa ye insan nexweş dike yani eger tu wê ardiyê ji wan mikrobar çê neke nexweş nakeve tu keçikê jî kuruk jî pir terbiyekî şaş tu terbiye dike jîran me nizam çima cinayet kirî wê cinayet bikî çünkü te wisa terbiye kirî te wisa mezin kirî yani civaka me mixabin yani hîn gelek nexweşî wê hene ev nexweşana jî yani gerekî mere her tim têkoşîn pêr bike ji bo me re derbas kirin niha ji xwe yani ev bêdengiya siyasî yani eger van hêzê got itîfaq kirine li ser yani ku ev deverana bên dagirkirin ji xwe naçin hesabê ji ev yani hêzên dagirkir jî naxwazin yani heta niha li gor ku yani li gor agahiyê me got çêbûyê mesela li wan herêmanan hîn ne kes rojnamevan karî derbas bê ne em bijin rêxistinên mafê mirovan nikarin derbas bê yani tenê ser telefona û li ser internetê tiştê gotên neqil kirin yani niha dünya me de cihana me de birastî axlaqsiziyekî pir mezin heye yani pîvan nînin belkî wisa behsa hiqûqê însan dikin behsa nizamê hiqûqê jin dikin nizam van tiştana fakat yani duwer rastiyê duwer waqeê heye evan rêxistina jî li gorî tewazunatên siyasî tev digerin dilê nare carna tiştekî biçûk qiyametê ji bo wê radikin ama milletek tê qirkirin kes dengê xwe nake ji bo wê yani ev rêxistinên yê mafê mirovan û çawa dikin yani tedê ew gotina dibêje dibe yekî dikujin û piştre ev cenazê wê re yani dimeşin yani jî wisa li ser digirîn yani wekî hesrê timsaha tê timsah dixû piştre jî li ser ferîsa xwe didigirîn yani aynı wan welatana tên dixwin piştre jî rêxistinê wanî mafê mirova jî tê bi ser me digirîn yani ev em got yani siyasetê wisa tê meşandin mixabin ji bo yani em gerekî yani vê tekoşîna xwe em vê bi vê zanebûnê bikin yani em vê zanebûnê bikin pêwîst e yani mere yani ev bêdengiyaya her tim li hemberî wê şer bike her tim teşhîr bike her tim kiryarê gotin pêşxistin û ev ya yani tevgerên jinan pir muhim ku li ser van mijarana tekoşînekî mesela yani hevbeş û tekoşînekî cîhanî bê meşandin yani di şerra de di dagirkeriyê de yê herî zêde tê perçiqandin jin û zarokin mesela mêriyan tê kuştin yan jî mesela tê girtin yan jî pena yani direvê yan jî berpirsiyartiya zaroka hemû dike bi ser sitiyê dayîka de feqîrtî dayîk dikişîn yani ez bêjim yani barekî pir giran dike bi ser dayîkê tenê de divan pêvajoyê wiha de û ji alkêleka wê jî destdirêjaya got mesela çê dibe evana hemû yani ne tenê yani li herêmekê du herêma ev pirsgirêkekî cîhanî ye jinayê yani pêwîst e tabii merel hemberî veya dê herî muhim ew ku yani yekîtiya jinan rêxistinê jinan her tim berdewam li hemberî van kiryara hem helwest çalakî em bêjin yani bi hemû rêbaza jin xwedî hev derkevin û têkoşîna xwe bilind bikin li hemberî van kiryarên bi vî rengî û teşhîr bikin û
چه دالی حقوقی ده دالی دیپلماسی ده دالی پاراستن ده و دالی yani hem çikosa jinan perverde bikin çikosa jinan bikin xodan irade çikosa jinan bikin xodan rexistin aqosa eme kar bil hevdu parizm der bi ve yani tek şahs plastik bir zahmet parastin civak eğer em rexistin nekin em nikarin xo parizm xo me weki jinan van per salen binirx em dijin me per encamên yani mezin bi destxistin plastik lebele Hinci yani tehditekî pir mezin li ser azadiya me, li ser jiyana me, li ser pêşeroja me, hem wekî jin em Kurd, hem wekî jin giştî. Yani em nikarin bêjin destkeftiyê jinan jî hatî misogerkirin, destkeftiyê gelan jî hatî misogerkirin. Yên daman nîne yani. Em mê damana xwe bi çi çêkin, bi tekoşîna xwe mê çêbikin. Gerekî em wek jin nefikirin û her tişt temam bûye, her tişt xelas bûye. Berova jî yani em gerekî veya yani eger em lê xwedî dernekevin dibe ku em gelekî paş dijî herin. Eger em xwedî lê dernekevin dibe ku em pir yani derbê mezin jî bixwin. Yani pêwîst e em veya divê ferqê devin bi rastî. Ji bo gerek em qîmeta van roja baş bizanin. Em van qîmeta van roja bizanin û em van yani bikin terzekî jiyanê ji bo em bikin çandek yani em azadî bikin çand em azadî bikin terzê jiyanê ne tenê çend kesare çend şexsare çend malbatdar sînordar bimînin em bikin sistem vê azadiyê bikin sistem ev jî di ev derbas dibe hişmendiyê derbas dibe zanebûnê de zanebûna azadî gelekî muhim e rêxistinbirina jin gelekî muhim e û çalakbûyîna jin gelekî muhim e eger em vana hemiya bi hev re bikin bêguman yani em ê zor û zehmetiyar rûbirû bimînin lê belê yani me gelek imtihan jî derbas kirin imtihanên zehmet jî derbas kirin yani ew îrada û ew rastî ew hêza çêbûyî em israr bikin biryar em tevgerin ez bawerim yani em ê rastî yani ev yani modela bikin modelekî pir bihêz ji bo tevayî jinan modela ku îro li vir hatiye pêşxistin ji bo wê yani hemû jin pêwîst li vê sistemê xwedî derkevin yani çawa em çavê xwe diparêzin pêwîst e em vê sistema rêveberiya xweser rêxistinê xwe yê jin em xurt bikin û lê xwedî derkevin